Di demekê de hemî hîvî û umêdên gelê Kurd berev mirinê çûn piştî ji navçûna şoreşên Kurdî lê di heman dem de Yeketî Nîştîmanî Kurdistan hate damezrandin û gelê me têhniyê kurdewariyê bûyne da ku çarenivîsê xwe bi dest bînin û ji zilm û zordariya dijminan rizgar bin, bi hezaran gencan peywendî bi rêzên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan kirin. Li wî demî dest bi şoreşa nî beraberatiya Serok Mam Celal dest pê kir ta ku şiyan Kurdistanê li bin zulm û zordariya dijminan azad bikin. Lewra bi helkefta damezrandina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, kadirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li qeza Amêdiyê pîrozbayên xwe arasteyê hemî Kurdistaniyan û serkirdayetiya genca Yeketî Nîştîmanî Kurdistan dikin. Li bidayetê ez pîrozbahiyê li malbatên şehîda dikim. Li vê bîraweriyê daxwazê ji Yeketî Niştîmanî Kurdistan dikim û daxwazê ji Hevserokê Yeketî Niştîmanî Kurdistan dikim ku projeyên stratejî di nav hizba me de hebin li seranserî Kurdistanê. Belê ez wekî kadirekî vê roja mezin ji hemî ji hemî yeketiyan pîroz dikim. Ji hemî şehîdê Kurdistanê pîroz dikim. Ji dayikê şehîda, pêşmergeyê dêrîn, pêşmergeyê Qareman, hemû endam û lengirê Hizba Yeketî Kurdistan. Hêvîdarên bişên xizmeteke baş ya baştir bo xelkê xwe û berexwedaneke baş bo xelkê xwe û bo xaseten vî wedayê yanî çavdêriyek hebîtin. Pîrozbayî ya min bo hemî genc û lewt Yeketî Niştîmanî Kurdistan hêvî dikim serkeftî bît bi hemî kar û kardanên xwe de înşallah. Wela peyama min ew e ez pîrozbahiyê li hemî xelkê Kurdistanê dikim. Yekî şeş rojek bû roja guherîna guherîna hemî tişta di Kurdistanê de. Yeketî bû roja damezrandina wê. Gorankarî çêbûn û bû rêgit rêko gelek ne neyar û nehezrodo de heqê miletê Kurd de. Êketî bûye ku miletê Kurd ruhum kirî. Ew bûye ku serheldan kirî, ew bûye ku federalîna Suhayê, ew bûye ku perleman çêkirî, ew bûye ku KKK rêzgo kirî. Xaniman jî her ji serdemê şoreşa nî taybet ji layê Serok Mam Celal rolê xwe hebûye û niha jî bi heman şêwe girîngiyeka êkca zor bi rolê xaniman dihête dan û wana ji peyama xwe hebûye vê helkeftê. Vê helkeftê bîreweriya êkî şeş roja damezrandina Yeketî Niştîmanî Kurdistan ez pîrozbahiyê li hemî heval û dost û layengirêt Yeketî Niştîmanî Kurdistan dikem taybetî her du kev serokêt me berêz Bavil Talabanî û Lahir Şêx Cengî. Sererayê hemî astengan Yeketî şiya ye qewara Herêma Kurdistanê biparêzîtin. Her wesa Yeketî Niştîmanî Kurdistan palpiştî her sê parçendiyên Kurdistanê bûye da ku ji bi zulm û zordarî bihêne azadkirin û bigihine mafê çarenivîsê xwe. Esam Abdurehman, Baadînan, Amêdiyê.